Amedê 14 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Karasu, Rêber Apo pîvan e, divê azad bibe. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Mustafa Karasu di berdewama nirxandinên xwe de dibêje, Meclîs wê di yekê cotmehê de dest bi kar bike û demildest qanûnên pêwîst bike rojeva xwe. Karasu got, Dema me bihîst ji ber durişmeya kurdî ceza li Amedsporê hatiye birîn em matmayî man. Bi taybetî di vê atmosferê de cezayekî bi vî rengî provokasyon e. Hebûna gelê kurd bi kurdî şênber dibe û divê zimanê xwe bi kar bîne. Beriya niha bi demekê li komîsyonê nehiştin ku dayikên kurd bi zimanê xwe biaxifin. Cezayê li dijî Amedsporê cezayê li dijî gelê kurd e. Astengkirina dayika li komîsyonê astengiya li zimanê kurdî ye. Ji ber vê jî rewşeke gelekê cidî heye û divê gelê me dijberiyek tund nîşan bide. Nûman Qurtulmuş dibêje hevdîtina bi Rêber Apo re di rojeva me de nîne. Ev bê cidiyet e û tê wateya neçareserkirina pirsgirêka kurd. Hevparê desthilatariyê got, Bila Rêber Apo were li meclîsê biaxife. Hevdîtina bi Rêber Apo re mijareke girîng e û ne jî ji rêzê ye. Eger dixwazin pirsgirêka Kurd çareser bikin û Tirkiye demokratîk bibe, divê Rêber Apo azad bibe. Me berê jî got û niha jî dubare dikin. Rêber Apo muxatab e, sermuzakerevan e û divê azad bibe. Mercên azadkirina Rêber Apo jî di destê desthilatdariyê de ye û divê li gorî biryara DMME'yê gavan bavêje. Derengxistina mafê hêviyê sûc e. Mustafa Karasu derbarê Sûriyê û Rêveberiya Xweser de jî got, Dewleta Tirk di mijara Rojava de hemû Kurdan dike armanc. Xuya ye ku Tirkiye naxwaze Sûriye demokratîk bibe. Divê were zanîn ku ne tenê Kurd, tevahiya pêkhateyên li Sûriyê bi taybetî jin polîtîkayên Şamê ya di pratîkê de qebûl nakin. Ji bo vê jî divê dewleta Tirk polîtîkayeke rast bimeşîne û desthilatdariya demkî ya Şamê sor neke, fîtne û fêsadiyê neke nava eşîrên Ereb. Modela li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo tevahiya Sûriyê bingeha demokratîkbûyînê ye. Divê dewleta Tirk jî di vê mijarê de bibe alîkar û gefan nexwe. Cîwanên Mexmûrê, Konseya Ewropa divê zextê li Tirkiyê bike. Cîwanên Wargeha Mexmûrê ji ANF'ê re axifin û gotin, Kevoka aştiyê bi yek baskî nafire. Cîwanê bi navê Welat Bilehî got, Ev nêzî sê salan e ku em ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di çalakiyê de ne. Erk û berpirsyariyên me wek cîwan hene, divê em ji bo doza xwe tekoşînê bikin û li erkên xwe rabin. Welat Bilehî behsa pêvajoya aştiyê jî kir û got, Rêber Apo pêvajoyek da destpêkirin. Gelê Kurd û Tevgera Azadiya Kurdan gavên pêwîst avêtin, lê dewlet û desthilatdariya Tirkiyê hîna yek gav bi tenê neavêtiye. Mixabin tecrîta li ser Rêbertî jî dewam dike. Divê Konseya Ewropayê jî li ser biryarên xwe raweste û mafê hêviyê yê ji bo Rêber Apo bikin pratîkê. Rojîn Ebûzed jî got, Em weke gel û cîwanên Mexmûrê em li ser riya Rêberê xwe dimeşin. Em weke gelê Mexmûrê hêvî dikin ku dewlet û desthilatdariya Tirkiyê demek gelekî nêzde gavan bavêje. Biryara Konseya Ewropayê ya têkildarî mafê hêviyê ya ji bo Rêber Apo ne rast bû û li dijî biryara DMME'yê bû. Em bang li Konseya Ewropayê dikin ku biryara xwe di bin çavan re derbas bike û zextê li Tirkiyê bike ku mafê hêviyê demildest bike pratîkê. Serhat Yusuf jî got, Rêbertiya me xeta me ya sor e. Em wekî cîwan ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî em di çalakiyê de ne û em ê heta azadiya Rêbertî misoger bibe tekoşîna xwe bidomînin. Em ji Rêbertiya xwe bawer in ku wê aştiyê ji bo tevahiya cîhanê bîne. Em jî wek gelê Mexmûrê di pêvajoyê de perwerdekirina manîfestoya Rêber Apo de soza xwe dubare dikin. Lê em dibînin ku dewlet û desthilatdariya Tirkiyê di vê mijarê de ti gav neavêtine. Ev nayê qebûlkirin. Divê dewleta Tirk demildest gavan bavêje, ger neavêje bila baş zanibe ku kevoka aştiyê bi yek baskî nafire. Lêkolîner Welîd Çolî, Sîstema nenavendî ji bo Sûriyê çareseriya herî girîng e. Lêkolîner Welîd Çolî li ser rewşa Sûriyê modela rêveberiya Bakurê Sûriyê ji ANF'ê re axifî û got, Rewşa li Sûriyê pir tevlîhev e. Destê gelek dewletan di vê tevlîheviyê de heye. Bi taybetî rola Tirkiye û ya Amerîkayê eşkere xuya dikin. Îsraîl jî erdingariya xwe pir fireh dike û gefan li Sûriyê dixwe. Dewletên Kendavayê û Îranê jî destdirêjiyan li nava Sûriyê dikin. Ev destdirêjî zirarê dide pêşeroja Sûriyê. Bi taybetî dewleta Tirk zirarên mezin dide Sûriyê. Destwerdanên Tirkiyê rê li ber pêkanîna peymana dehê Adarê jî digre. Welîd Çolî da zanîn ku desthilatdariya demkî ya Şamê xwedî îrade nîne û got, Eger desthilatdariya Şamê îradeyeke nîşan bida û xwe ji bin bandora Tirkiyê rizgar bikira, pêkan e ku li Sûriyê guhertinên siyasî û civakî çêbibûna. Ev jî wê bibe bingeha avakirina nû ya Sûriyeyek demokratîk. Ji bo jinan bitirsînin û wan ji tekoşînê dûr bikin Nagihan Akarsel kirin armanc. Nivîskara Kovara Jineolojiyê Fîgen Aras têkildarî tekoşîna Nagihan û bandora wê axifî û got, Me ji helbest û romanên wê jî heman lêgerîna heqîqetê hîs dikir. Ji nivîsên wê diyar dibû ku 24 saetên rojê bi derdora tekoşîna azadiya jinê mijûl dibe. Ev helwesta wê ji bo me pir bi nirx û pîroz bû. Ew hevaleke welê bû ku hem bûyerên rojane dişopand, hem lêpirsîn dikir û dîrok dixwend, piştre jî nirxandin dikir. Dijminê dagirker ev helwesta wê şopand û bi awayekî hovane şehîd kirin. Fîgen Aras herî dawî got, Hevala Nagihan nasnameya jinê bû, nivîsên wê jî li ser nasnameya jina azad bû. Nivîsek wê ya pir zimanekî wê yê pir samîmî û pênûseke wê ya ku hêvî dida hebû. Şehadeta wê bandor li me teva kir û em jî bi tekoşîna di riya wê de dixwazin bi felsefeya Jin Jiyan Azadî bîranîna wê bi serketinê tacîdar bikin. Welatiyên Erzurumê divê mafê hêviyê bê naskirin. Welatiyên Erzurumê têkildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk axifûn û gotin, divê mafê gelê Kurd li ser bingeha hemwelatiya wekhev bê naskirin. Ahmet Sayar got, Me gelek berdêl dan û jiyaneke bi rûmet dixwazin. Em jî rêbertî û partiya xwe bawer in û wan destek dikin. Lê dewlet û desthilatdarî ji xwe ne bawer e û heta îro yek gav jî neavêtine. Mehîde Kamîş ku kurê wê û bûka wê di tekoşîna gelê Kurd de hatine girtin û got, Ji bo aştiyê divê em mafê gelê Kurd, hemû mafên gelê Kurd bên dayîn. Divê ziman û çanda Kurdan were naskirin. Em dixwazin ji bo zimanê dayikê zarokên me dibistan bên avakirin. Me ewqas berdêl ji bo çi dane gelo? Divê Rêbertî azad bibe. Heta ku Rêbertî azad nebe, gelo em bi zarokên em û zarokên me çawa azad bibin? Arîf Karakaya jî got gelê Kurd di çarçoveya bangên Rêbertiyê de fedekarî kir. Tişta em dixwazin li ser qada jiyana jiyanê wekevî ye. Zimanê gelê Kurd bîr û hafizeya gelê Kurd e. Ev êrişî bîr û hafizeya me dikin. Divê dewlet êdî gavên şênber bavêje. Wesîle Sayak jî got bila ne zarokên Kurd ne jî yên Tirk bimirin. Me weke gel berdêlên mezin û giranbiha dan. Dîse jî nîşan da ku ew ji bo aştiyê amade ne. Êdî dora dewletê ye û bila gavan bavêjin. Herî dawî Sebrî Altay jî axifî û got, Divê xwişk û biratiya gelan çêbibe. Em naxwazin ji her du aliyan jî tu kes bimire. Em aştiyeke bi rûmet, bi exlaq û mayînde dixwazin. Ji bo destê Birêz Abdullah Ocalan xurt bibe, divê her kes bêhtir berpirsyariyê li ser xwe bigire û xwedî li pêvajoyê derkeve. Em ji Serok Apo bawer in, divê dewlet êdî gavan bavêje. Li Edeneyê dîwar bi grafîkên Abdullah Ocalan hatin neqişandin. Meclisa Ciwanan a dem Partiyê li navçeya Edene Seyhanê bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan li taxên navçeyê dîwar bi grafîkên Abdullah Ocalan xemilandin. Li gel grafîkan dirûşmeyên Bijî Serok Apo, Bê Serok Jiyan Nabe û Rêbertiya Azad, Ciwanên Azad hatin nivîsandin. Ciwanan têkildarî mijarê di daxuyanî dan û diyar kirin ku hevalên wan di roja yekşemê de hêj. Ji hêla endamên şerê taybet ve rastî zext, îşkence, xesp, gef û tundiyê hatin. Em weke ciwan li hemberî zext û zorê serî natewînin. Em ê xebatên xwe yên ji bo azadiya Rêber Apo mezintir bikin. Hêjmara cotmehê ya Newaya Jin gihîşt ber destê xwendevanên xwe. Rojnameyê ciyekî berfireh daye banga ji bo avakirina aştî û civaka demokratîk û dibêje, divê mafê jinê di destûra bingehîn de cîh bigire. Gotinên Ayla Akat Ata ku dibêje, divê divê Di vê pêvajoyê de divê em rîskan bidin ber çavên xwe û gavên bi wêrekî û biryarî bavêjin derxistiye pêş. Rojnameyê de daxuyaniya Koordînasyona Paşkê ya li ser rola şehîdên jin jî weşandiye. Di rûpela forumê ya rojnameyê de jî li ser komploya nehê cotmehê ya li hemberî Rêber Apo hatiye kirin nirxandin hene. Di rojnameya Newaya Jin de nivîsên Sultan Gulsun, Roza Metîna, Zîlan Vejîn, Hêlîn Dêrsim û Medya Doz jî cih digirin. Desthilatdariya Fîlîstînê, Em amade ne li Xezayê xwedî li berpirsyariyên xwe derkevin. Serokwezîrê Fîlîstînê Muhammed Mustefa ragihand ku Desthilatdariya wan dikare alîkariyên mirovî yên lezgîn pêşkêş bike û çeksaziya niştimanî pêk bîne. Mistefa diyar kir ku daxuyaniya dîrokî ya Îlonê ya New York Timesê dikare bibe bingeh û got, Armanca me pêşîgirtina li penaberiyê ye û xurtkirina pêvajoya dewleta serbixwe ya Filistînê ye. Qesra Spî jî doh hin detayên plana Serokê Emerîkayê Donald Trump ya derbarê Xezayê de eşkere kir. Plana Trump ji 21 xalan pêk tê û bi erêkirina Îsraîl û Hamasê divê şer demildest were rawestandin. Li Fîlîpînê erdheja bi 6.9 pileyî bi dehan kes mirin. Rayedarên Buroya Parastina Sivîl ya Fîlîpînê Rafaello Alejandro ragihand ku ji sedema erdhejê bi pileya 6.9 hejmara qurbaniyan zêde bûye û got, li gorî agahiyan 60 kesan jiyana xwe ji dest dane. Enstîtuya Lêkolîna Jeolojîk ya Emerîkayê ragihand ku erdheja Fîlîpînê roja sêşemê nîvê şevê li peravên Girava Cubuyê çêbûye. Enstîtuya Sîsmolojî û Volkanolojiyê ya Fîlîpînê jî ragihand ku li herêmê zêdeyî 300 erdhejên piçûk rûdane û got, ev jî karên rizgarkirinê zehmet dike. Çavkaniyên jeolojîk jî gotin ku Fîlîpîn li ser xeleka agir ya Pasîfîkê ye û gelek caran erdhejên mezin çêdibin. Gudarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş.